Navê min Mahmûd e. Navê bavê min Hesen e. Hesenê Ûso, Ûsê Şêxo, Şêxê Emo. Em eşîra me eşîra Reşa ye. Reşa weke gelek ji we zanin eşîreka mezin e. Lê li vê derê di nava Êzdiya de me ji bavkê me re digotin tarî. Yanî em bi tarî têne naskirin. Tiştê ji bav û kalê xwe me bihîstiye û ji me re hatiye gotin derdor me lê me pirsiye. Wextekî digihîje nêzîka 150 200 salî. Em tarîxê tam baş nizanin. Hatine van gundê derdor, gotine vê derê em ê li Dawûdiyê ji xwe re ava bikin, em ê li vê derê bimînin. Li vê derê berê pîr jiyan e, li vê derê pîr jiyan e, li vê derê wan jiyan kiriye. Me digot giyarê warkê pîra, hên jî ew nav lê ye. Gotine li dewsa pîra, em dewsa pîra ava nakin, gune ye. Hatine Dawûdiyê, vî yê ana vî gundê li pişt me xwanê wê derê ava kirine, lê Pîr Dawûd jî ne jê dûr e, wek sed mîtro jê dûr e, gotiye gunê ew der ava nekirine. Dawûdî ava kirine, li wê derê jiyana xwe berdewam kirine. Û weke me got ev der jî berê goristan be, lê berê wan kî tê de bûne, dîsanê êzdî bûne, bi çi şikilî bûne, çawa bûne, ew hinekî tarîx hatine wan dakirin, em di wê derê de nekarin hine tişt nabêjin. Lê em di vir de mane ez bi xwe li vê derê çêbûme, hatime dinyayê û heta emrê me bûye dora nêzîka 30 salî jî em li vir bûne û me koçî Almanya kiriye. Li vê derê yanî di wexta bavê me de me nedî, di wexta bavê me de ne demeka zû, Ev gundê ê hêla me, me digot Qancixwask û Qerqat û Melkîş û ev Til Hebûş û Kanî Spî û Dirêjkê û vana yanî bavê me bi xwe dîtibûn êzdî tê de bûn. Êzdî tê de bûn. Ji ber ku wexta welatê Xalta hêdîdî xira dibe hêdîdî xwe din vê hêla dora Amedê û heta Dawidiyê ev der jî wek merkezekê bû. Miriyê xwe tînin vê derê. Heta miriyê ê bi nav û deng ê mala Zoro Silêmanê Aqo tirba wî bi xwe li vê derê ye. Yani tiştê me pirsî me got li kure li vê derê li ber vê rêya dihate ziyaretê li ber dikê me ji rehmetiyê Memo pirsî ewî got ew e. Lê Bişarê Kolos wexta emrê Xwedê dike wesê tawîye dibê gere hûn têkin tirba Silêmanê Aqo. Yanî du heb di tirbekê de ne, tirbê mala Zoro di vir de ne. Ya Îskan û Ferho gol vê derê bû. Yanî gele însanên navdar di vir de bûn. Tarîxeka ya mala Mehmed Keya ye, ya vî gundî û Mehmed Keya ye. Ew qesreka wan di nava gund de bû. Ew tevî tabî berî vî bavkê me bûye, van bavkê me bûye. Ew di vir di vir de bûne, wan jiyan kiriye, hukmek li wan jî li vir kiriye. Heta têkiliyê ê Mehmed Keya yanî bi dewleta Osmanlî re hebûye wê wextê. Yanî heqasî qeweta wî hebûye di vê dawdiyê de. Lê me qala bavkê xwe kir ne bavkê me tenê tê de bû. Yanî du bav sê bavê êzdiya di jî tê de bûne. Ew em bêjin bavikek jê digotin Mer'oyî, Hemzoyî yanî hine nav jî hege me ji bîr kiribin bira me bibexşînin hinek wekî di jî ew ne lê Lê gelek hatine û çûne yanî bi bi yanî em bêjin gelek gundê me ya ê wêran şarê derdora wêran şerê êzdiyê wan li vir jiyan kirine ê 10 sal ê 20 sal ê 50 sal koç kirine em bên derdora wêran şare û dera êzdî bêtir bûne çûne wê derê. Li vê derê mesela em bêjin zaroktiya me weke ya her kesî weke ya gundiya bû ew e ber berxa bû ber pez bû ev bû mekteb zû ve li gundê me çêbûbû. Mektebê me pênc sala xwend. Em li vir bûn. Di nava gundê Dawudiyê de di paş re hinek Sulman hatibûn. Ewan Sulmana tim ê mervê xwe anîn. Em nîvî Êzdî bûn, nîvî Sulman bûn. Tu bêjî nebêjî elbete li her derê Êzdî li kur be yanî êm bê ê kêm Kêm ol miletê te hindik be tade lê tê ne tade tune bû. Lê baş bû yanî me hev re derbas kir jiyaneka em bêjin 60 70 salî tiştê bav û kalê me gotine. Me hev re derbas kir yanî zêde wer problemê zêde jî yanî tune bû. Emana li hundirê ziyareta Pîr Dawid in. Ziyareta Pîr Dawid li gor me ji bav û kalê xwe me bihîstiye û tiştê derdor me bihîstiye. Ji Dawidiyê jî bêtir kevntir e. Em ana li ziyareta Pîr Dawid in. Ev ziyaret weke me got gelekî kevn e. Ev ziyaret di vî gundî de êzdî hebûn, misilman hebûn. Ew di wexta gulanê de dihatine ber vê ziyaretê pezê xwe danîn. Ji ber vî cihê biçûk li piş min li wê derê ew tiberk me digot tiberk ew axa wê derê dikirine nava avê ew tiberk dihilandin dikirine weke avê sê cara ew pez li dora vê ziyaretê dibirin danîn û ew tiberk ew av davîtine ser wî pezî. Ji ber ku yanî umûda wan ew bû ew pezê wan bi silametî bi salê keve û ev ziyaret jî weke me got ji bav û kalê xwe de Me bihîstiye gelekî kevn e, buharî mastê xwe danîne berê. Û di wê dema em bêjin pezê xwe gerandin, her yekî kî şişt kî çi ji wî biqediya, ê pez, ê kar çi biqediya, xwarineke xwe çêdikirin, girar, goşt, em bêjin çi biya, çi biviya qismet, xwarineka xwe jî dixwarin, ew gundî him dihatine bavê û bela dibûn. Him misilmana dikir, hem êzdiya. Yanî ziyareteka em bêjin Netewî bû. Pîr Dawid elbete yê Êzdiya bûye. Berê Silman di vî gundî de tune bûne, ya Êzdiya ye. Lê piştî Silman ketinê wan jî baweriya xwe pê danî. Eynî tiştê me dikir wan jî dikir. Yanî wan jî baweriya xwe pê danî, wan jî pê qinyat dikir yanî. Mast em bê çi wext derketa meha meha sisiya bû yanî em bêjin ewla derdiket mast çawa derketa yê xwe ewil da danî vê derê. Û payîzî em bêjin wexta bênderê xwe rakirina ew dan bilxurê xwe du kutan danîne vê derê çimkî ew dibû qûtê salê dibû qûtê ziftanê ji ber ku heta saleka dinê ji bona bereketê weke umûdek bû ji wan re feqîrî bû tuneyî bû him xof hebû ne weke vêga bû yanî. Yanî em bêjin sefera mast wexta ku mastekî nû derketa berê berê danîn ber wê ziyaretê weke tiberk weke havênekî yanî ji wan re were dihat ji bona ew adanê wan havênê wan tiştê wan bereket be ji ber wî ya wî dan jî bûya wî û em bêjin mastê wan jî bûya wî. Û ji dervey vê ji dervey vê jî em bê zarokekî nexweş biya serî wî bêşiya dihatin xwe davîtine vê ziyaretê yanî. Ez ji ber wî ya wî weke ji wan re umûdek bi qenaetek bi tevî di baweriya êzdatiyê de yanî. Di wexta evan defîne ciya yanî vanê ê li zêra û li xizîna digerin ev ziyaret jî vekiribûn û gelekî jî edem kiribûn. Ji ber wê yekê hine ev kevirekî mizayîqê jê derketibû. Ew kevirê mizayîqê yanî li vê dirê di nava Tirkiyê de yanî birine arkeologa lêkolîn lê kiriye digihîje 1700 salî. Yanî tezbît e di sala sêsidî heta pênsidî ew kevir îşlem dîtiye bi kar anîne. Ji ber wî awî ev ziyare jî digihîne 1700 salî. Yanî tarîxa wê tune bira şaş neyê famkirin. Li gor ew kevirê mizayîqa ji binê wê derketiye digihîje 1700 salî. Ev ziyaret hatibiye di emrê min de di şêst û şeşa de 1966 de Mîrê Şêxa hatiye vê derê. Mîrê Şêxa li vê derê gelek dîwarê wê hilweşiyane û kevn bîye. Ewê bi tevayê gundiya yanî bi alîkariya gundiya dora mehekê xilmet kirine, nûjen kirine, çê kirine. Lê di sala 2012 de ji 2010 de heta 2012 wek me got ewan defînecî ev der vedabû li zêra li xizîna geriya bûn gelekî edem kiribûn. Ew ê wextê em hatin yanî gundiya jî yek jê ez bûm, Seîdê Xalên bû, rehmetiyê Memo bû. Gundiya jî gelek xizmet û alîkarî kirin yanî bi madî bi me re kirin me tevdeka nava hev de ev ziyaret dîsanê me nûjen kir yanî 2012 de ew kevirê derê devê derî me anî ew nivîs me anî me ev tirbaş nûjen kir. Ev ev ziyaret û ev ev goristan bi berê kevirê spî bûn ji ber dîsanê eynê bi kevirê berê me çêkir ev alî. Û kevirê ê ê tirba Pîr Dawid ê goristana wî ew jî bi kevirê spî bûn. Lê hine nîvîs hebûn me jê fehm nedikir. Yanî tiştê ez zanim digotin yaziya mîxanî. Yanî elbete berî berî latînî bîye. Lê me jê fehm nedikir. Li ber vê ziyaretê ew li alê me yî dinê ew wek şêrekî hebû bi kevir çêkiribûn ew li wir bû. Ew ciyekî di nava di nava dîwar de heye. Kevirekî weke ji bona ka pişta xwe bidinê ka çi be. Ew ji bona yanî însanekî were pişta wî bê şembe niyekî nesax be ji xwe re hêviyekê jê bike ev hebûn. Ev nîşane bûn. Lê wek berê me me pir me zêde em li ser nesekinî. Me van tişta nizanîbûn yanî gele tijê jî wenda bûne gele tarîxê wê jî wenda bûne yanî. Ev ciyê hûn dibînin evana êvarê îna çira tê de vêdixistin. Yanî ji bona weke em bên mana çirayê weke ronayekê li pêşiya meriv be. Ji ber ku çima çira, çima ronayî heta vêga jî dewam dike. Yanî ev ev 1700 sal e em bêjin 2000 sal e jî tim ferman bûne li li ser hatiye serê êzdiya. Tim tehde dîtine û neheqî dîtine û yanî çar bavê xwe li derekê veneşartine. Ji ber wî awî tim xwe avîtine Xwedê. Berî her kesî Xwedê nas kirine. Tawusî Melek nas kirine. Ziyaretê Wakîno ev ê weke Pîr Dawûd vanan jî xilmetkarê Tawusî Melek û ê Xwedê bûne. Ji bîrê wî hawî tim çira vêxistine. Tim qurban dane. Çira vêxistine yanî li pêşiya wan ronî be. Yanî me jî dît li vî gundî ê jê biqediya her êvarê îna şîva wan çi biya digot êvara înê derdixin. Para miriyê xwe ê baniya vê derê ew zarokê li vê derê vê derdorê kî li vir amade biya ê wan zaroka wan ê tev de bixwarin çira xwe vê dixistin diçûn. Yanî ev ji bona Ev ji bona weke me got çira ji bo ronayaka pêşiya meriv e. Lê min bi xwe nedîtiye yanî hineka jî dîtibû sond jî dixwin hên jî sax in. Gele car dîtine çira hatiye vê derê ji vir derbasî bîrê bîye. Bîr li vê jêra me ye. Dîtine yanî bîr jî ew jî tiştekî gelekî pîroz e. Yanî em ketine nava wir em ê qala bîrê jî hinekî bikin destûra we be. Li vê derê gund wexta ava kirine berê ji Dawdî hebîye, berê ji Pîr Dawdî wexta pêşiyê me hatine ji ber ku av li van dera tune bîye. Ewan ez nizanim digotin hurrim e nizanim çi jêr dibêjin yan însanê em bên wek bîlim adamî ê zane. Însanê zane anîne gotiye em çi bikin av ji me re lazim e. Vana geriyane gotiye ava van girana tevdî vî girê Dawdiyê vê derdorê. Ew av li vê kortê kom dibe. Ew der vedane bi dîwêr gurover lê kirine. Ji binê wê de tehte av tê yî. Ava yanî vî gundî jî ava vî gundî jî dihate wê bîrê. Ji wê bîrê wan jî pêwîstiyê xwe pê dîtinê avê. Yanî heta vêga jî bûya ew ye. Yanî ew bîra jî ji ber wî ew pîroz e û kevn e jî yanî. Ev der Belkî terî beriya me tiştê ku berî me belkî hin bi hawanê din bi kar anîne. Lê ku wexta me xwe giyandê yanî însanekî ne sax biya di vê derê de rûdiriş xwe re weke duak dikir him dua wî bê qebûlkirin him jî ne sax biya ji bona êşa laşê canî wî. Lê li vê derê Li vê derê jî şêrek hebû bi kevir çêkiribûn. Ewî şêrî li vir bû lê li Pîrdawûd dinêrî. Ew şêr jî di wexta defîneciya de gelekî ji kênan dibûn hûr bûbû. Ev erda wê ax bû. Ji ber ku me beton kir belkî hinek me rexne bikin çima we beton kir. Ax biya çêtir bû ez jî çêtir dibînim. Lê ku ji ber defîneciya ji bo vanê êlxizîna digerin me got bira yanî saxlem be ji bona careka din xira nekin. Ya Xwedê, ya Pîr Dawûd, tu me ji qeza, ji bela, ji tiştê giran tu me bisitirînî û heçê ê dilxwazê me û dilxwazê êziya tu wan jî bisitirînî û tu rêyeka xweş û tiştekî baş ji me û ji tevayê re çêbikî. Ya Rebî. Hergê me tê bîre û tê bîra me. Ev dera cihê tiberkê bû. Weke me digot tiberk yanî ev axa vê derê dikirin nava avê di serê zaroka didan yekî nesax biya dikirin nava avê davîtin ser pez wek me digot tiberk. Lê wexta ev nûjenkirina vê ziyaretê di 2012 de wexta me çêkir me qet destê xwe neda vê derê. Yanî ev der orjînal maye. Orjînala wê derê maye ev axa. Ev kevir me dane vê derê. Ev ji bo vî awî bû yanî. Na ev der wek me got goristana goristana ya Dawudiyê ye. Lê li vê li vê dora derdora Pîr Dawud em bên her malbatek aliyek jê aliyek jê ê wan bû yanî miriyê xwe lê vedişartin. Ev der jî ê me ye. Yanî ê me got tedî me got ji bavê Reşa Tariya. Ev ê me ye. Ev ê pîrka min e. Pîrka min Xatê digotin diya bavê min. Ev ê bavê min e, ev ê diya min e, ew ê apê min Dawê ye, Hecî Dawê. Bavê min jî çûbû Hecî diya min jî yanî çûbû ber Lalişê. Ê wan ew ê apê min Biro ye, ew jî ê apekî me ye. Ewana ê mervê me ne, ê du sê hebê mervê me ne. Ev tevdek ê me ne yanî lê gelek jê hatine wan dakirin, nîvîs li ser tune bûne, weke ê berê bûne. Ji bo duayê em ê weke em mirîd yan yekî tê ser ser goristanê, Em dibêjin rehma Xwedê li we be û li tevayê miriya be. Lê bi taybetî wexta em bêjin êvarê îda be yan jî êvarê îna be, rojê çarşema be ew bi taybet ew şêx tên yanî ew ew karê wan e. Wê selemergê ew li ser dibêjin ew tevayê miriya re ew dibêjin. Ji bona selemergê tedî ne karê me mirî da yê şêx û pîra ye yanî wexta destpêkê carna em jî li ba wan hazir bûn. Wek du sê kelîma dibê rojeke ji rojan e, xelkê êrifîzan e, werin ji mirinê bidin beyan e. Ev gundê Dawudiyê tiştê vanê ana em qal dikin, me dîtibe, hûn îna bikin, 10% ancax em zanibin. 10%. Ji ber ku ana tu vê dora Dawudiyê gelek jê asas dihatin kolan sarîj didîtin. Yanî sarîj devê wan biçûk e, binê wan mezin e, ji bona avê bûn. Ka wê wextê ji tahtê kolan e. Em nizanin kîjan wext e. Ji tahtê kolan e ka cihê xwe kiribinê, genim kiribinê yan ji bo avê be em nizanin. Weke min got yanî 10% ancax em zanin. Mesela di pişta vê ziyaretê de me nizanîbû. Bavê me, kalê me bi dehê salat vir de bû nizanîbûn. Lê defîneciya ka li çi nêrîbûn, ka geriyabûn ewan vekiribû. Sarînceka pir mezin di vir de ye. Yanî me ew dît. Li vê binya ziyaretê dora pênc şikefta hene. Lê belkî hinekê dijî hatibin xemta yanî xetimî bûn, ax ketibe derê wan. Belkî zêdetir bin jî. Yanî tiştê tê fehmkirin dunemekê ka belkî dunema em bêjin Hesankêf be 5000, 3000 sal em nizanin. Belkî dûr de jiyan kiribin, di wan şikefta de yanî. Yanî li vê derê di ser bîrê re tu ana binêrî, li wê derê li wir jî sarînc hene. Mesela li vê derê ji me dûr dora weke em bêjin kîlo du kîlometre digotin xirabê hêstira. Yanî bajarek e. Yanî heke tu vedî bajarek dûr de be. Ev darek li vê hêlê li li vê hêla Qereşdax yanî ji Dawudiyê tu li hêla Qereşdax binêrî darek e. Dareka pir mezin e, dara berrî ye. Jêr dibên dara Şêx Meşela. Ê tiştê ji me re hatine gotin, yekî mey şêx çûye Lalişê, çûye ziyaretê. Li lê li vê derê ew berê got nexweşî hebûn. Doktor jî pir tune bûn. Yanî ji me re wiha hatiye gotin. Nexweşî hebûne, zarok gelek emrê Xwedê kirine û heme heme tu bê zarok nemane. Ew çiye wê derê li wê derê pirsiye. Di wê wextê de jî koçek hebûn. Yanî koçeka serê xwe dadanî weke batiniyekê dihate bîra wan. Ji wîr daniye gotiye em karin yanî ê me jê pirsiye em çi bikin, çawa bikin. Ewî serê xwe daniye wî koçekî gotiye tê berrûyekê bivî berrûyekê li alê te em bêjin bakur. Ji gundê we li alê bakir tê vê berrûyê di sînorê xwe û di sînorê em bêjin ê Dawdiyê wî gundê din de deynî. Ew berrû dibê ew e. Yanî vêga jî kes destê xwe nadê wek ziyaretekê ye. Yanî nayê bîra bavê me kalê me jî. Yanî gelekî kevn e. Em nizanin çend sal e. Gelekî lê pîr jî bîye. Kes destê xwe nadê ew dara Şêx Meşela hên dimîne yanî. Ew ê xwarinê li vê derê kî amade bîya. Mesela li vir zarok hebûn gund şên bûye çaxê em bêjin. Zarok hebûna em bêjin wê wextê ew jin wexta ew masê xwe danî Ew xwarina xwe danî yan êvara înê danî, ewan zaroka jî zanîbû. Ew jî dora wan diketin û ew jin jî ban wan dikirin. Digot werin em çine ber ziyaretê. Te got erê. Ew jî dihatin ji der. Ne vêga bû ew serê malê em bêjin herkê pênc şeş zarok bûn. Sê çar bira bûn. Di malekê de 20 kulfet bû. Îja û zarokê derdor ê ber berxa vê derê ev der şên bû yanî ne ne bi vî şiklê ana bû. Ew jê batana tevdek li vê derê ew xwarin dixwarin bi hev re yanî. Ji bona textê berê şebakê ew ew karê heyeta ruhanî ye. Yanî wan jî ev nav gotiye di wê roja ji şeşê mê heta sêzdeh meha daha siwar dikin. Yanî her roj rojeka wê heye. Em bêjin roja periya heye, em bêjin roja nan û dayîn heye, roja semayê heye. Lê lê ez çi bêjim ê gelekî kêmasî çêve ancak ew kar bi şîrove bikin. Lê roja dawîn textê berê şevakê siwar dikin. Yekî li wê derê amade be, ew dibe hecî, heca wî tê qebûl kirin. Kaniya spî li wir in, tiştê me herî pîroz li wir in yanî. Tu bikî nekî hîsa meriv ya wê derê gelek e. Ji ber ku ziyaretê me pir tund in. Êzdî pir nemane. Yanî wek însanekî Em bên 50 60 salî be bive 20 salî. Yanî heweseka we re bi te re çê dibe yanî em bên qeweteka we re tê te yanî. Ê Êzdî jî tim ê revê bûn. Tim ciyekî kur karîbiya stara wan lê hebiya xwe li wir digirtin. Ji ew rêya Alman wexta em bêjin gele sal ket navberê dûr de ciyê starê dîtin. Gere meriv rastiyê bêje yanî dûr de starê dîtin ji ber wî awî jî gele cî jî yanî gundê êzda êzdiya bi tevayî vala bûne. Lê em şexsê me em di sala 88 de çûn. Sala 988 de em çûn. Ez li nêzî Hanover li gundekî Şivanştêt ez li wê derê dibînim. Li wira jî li gor halê me hinekî karê êzdatiyê em dikin. Malek êzdiya me vekiriye. Li wê derê ji bona em bêjin Şînê wan, şayê wan miriyekî li wê derê emrê Xwedê bike, li wê derê bişon, sê roj şîne li wê derê yanî pêwîstiyê êzdatiyê ya olî çi be li wê malê tê dîtin. Xwedê xêra tevayiya wan êzdiyê derdor êdî jî qebûl bike. Gelek alîkarî dane wê malê, ana bûr disitirin. Gelek jê miriyê xwe mezelê me li Hanover jî heye, li nava Hanover heye. Hinek li mezelê xwe li wir vet, miriyê xwe li wê goristanê vedişêrin. Hinek li goristana ya Oldenburg vedişêrin, goristanê me li wir jî hene. Hinek jî tînine vê derê. Sala em çûn, ez vegeriyam 2001 bû ez hatim vê derê. Em hatin vê derê. Tu îna bike meriv digot qey wek xewnekê ye. Ji ber me xerîbî nedîtibûn, me bajar nedîtibûn, me der nedîtibû. Û em çûn ketin nava wî Ewropa de got erê helbet her tiştî xweş e, baş e. Lê em hatin vê derê tu îna bike tu wexta te tişkî wer nedîte tu cara ewil diçî tu cara ewil wexta vedigerî tu tiştekî jê fehm nakî yanî. Tu ancak carek din bê tu hên zanî nexewne. Lê çok şükür ew îmkan heye em diçine tênê derdor ew ji me re baş in. Pirsgirêk tune ne, em diçin tên gelekî xweş e. Welatê her kesî bi her kesî şêrîn e. Bi her kesî şêrîn e. Lê taybet em bêjin vê derê ev cografya vê derê vê vê derê ya vê Kurdistanê vira bêtir şêrîn e, bêtir xweştir e. Hewa wî ye, em bêjin tava wî ye, rezî wî ne, genimê wî ye, bîstanê wî ye. Wer hazî tu çi bêjî li vê derê çê dibe, germa wî ye, zivtana wî ye. Ji ber wî ya wî xweş e yanî gelekî xweş e. Lê her kes cî wî bi wî xweş e. Lê bira em dibê her kes cî wî xweş e lê cî cîna cîna xweştir in. Ez dixwazim lêkolîvan bira bigerin. Ciyekî weke vir ez bawer nakim wa hênik be. Yanî ciyekî bilind dewam bî ba lê tê Amed Stefxanê ye, Derxanê ne, dibê deşta Diyarbekir hêleka wî çiya ye, te gorî hêleka wî Qereçdax e. Yanî her îmkan li vê derê hene. Tabî ê ji vir xweştir jî hene. Lê em ji vir memnûn in yanî vê ziyaretê û vî gundiyê memnûn in.